Berpirsekî Kantona Cizîrê ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandî dibêje, Em ê partiyên mohlet wernegirtine dadgeh bikin. Serokê Desteya Navxwe ya Kantona Cizîrê ya bi ser partiya PYD'ê ve Kenan Berekat ragihand ku partiyên moleta kar nestandine dê werin dadgehkirin û tekez kir ku hinek partiyên wek Partiya Beis mohlet ji wan re dernakeve. Kenan Berekat di daxuyaniyekê de ji malpereke bi ser partiya PYD'ê ve got, Hêzên asayîş dê serdana wan partî û saziyan bikin ku ruxsat nestandine û dê lêpirsînê li gel wan bike da ku piştre encûmenên lêpirsînê radestî dezgehên giştî bike û ew jî ji aliyê xwe ve dê li dadgehê dozê li dijî wan partiyan û saziyan veke. Serokê Desteya Navxwe ya Kantona Cizîrê ya ku PYD û hinek hevalbendên wê ragihandî, bal kişand ku dadgehê derbarê vê yekê de çi biryarekê bide ew ê pêgirî wê biryarê bin. Û di derbarê Partiya Be'es de ku niha ofîsên wê li Qamişlo û Hisiçça hene, Berekat got hinek partiyên wek Partiya Be'es mohlet ji wan re dernakeve. Ev gotinên Kenan Berekat tên di demekê de ku beriya çend rojan Emîndarê Qutrî yê Partiya Be'es li parêzgeha Hisiçça Hilal Hilal bi berpirsên partiya xwe û yên ewlehî û rêveberiya parêzgeha Hesekê li bajarê Qamişlo civîn pêk anîbûn û li ser rewşa bajarê Hisiçça rawestiyabûn. Tê zanîn ku partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê biryar dane ku tu moletê ji Kantona Cizîrê wernegirin ku ew dibêjin ew rêveberî ne şer'î ye û ji ber wê yekê jî ew ruxsetê jê wernagirin. Hêjayê gotinê ye ku Desteya Navxwe ya Kantona Cizîrê moletek ji 16 Tîrmeha heta 17 Tebaxê dabû partî û saziyan da ku destûr moleta kar bistînin. Lê ji bilî partiyên ku di nav rêveberiya kantonê de cih digirin, tu partiyeke din daxwaza moletê nekiriye. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.